Ji berî vî silav û rêz ji temaşvanan hêca re her yekî guhdar dike. dibe, Ereb dibe, Aşûrî dibe, Suryanî dibe, kî hemûkî xwişk û birakê hev dibin. Ez ez xwe venaskirin bidim, taban vî tiştî ji min dixwaze. Tiştekî ji heyatê min min derbas kirê, jiyanê min min derbas kirê, vê tiştî ji min dixwaze. Ferhad layê Omer Fewzî ji Behdîna her yekê êkê gor min e. Dîrok heyatê min, jiyanê min yanî. Dîrokê jiyanê min tê de jiyan kirî. Ez bi xwe ez zarok bim. Bavê me em bezir kirin hezar rehme li di bavê me bê û li guhdara miriyê guhdara giya bê. Her yekê heqî xal me heye Xwedê rehmê xwe lê bike. Kanim dengkirin, kana var rûniştin û wek ya re deng dikim yanê şevbêrkek şeva bihesibîne, şevbêrkek biratiyê ê gelo ye. Ez bi xwe biçûk bim li gundî û me re bavê min rehmetî rehmet miriyê we hazira giya bê û her yekî guhdar dikê bê. Em zarok bûn, mekteb û der hîn ne serbestî bûn. Ne serbestî bûn. Ez ê niha werim di gwînê Misrî ya li cem me bi xwende de di ustazên Misrî ez ê niha ji we re bim. Bavê min rehmetî rehme li we be. Wê çaxê belkî nij hecê hatibê hîn rind ne tê bîrê min çû çû hecê çû hat. Bes xewna wek xewna tê bîrê min. Hec Welo ji gundî û me re xoce danîn li ser hesabê xwe. Xoce mile danîn qiçkê xwe û ê gund tevayî bi xwende didan. Herfin ebcedî ê Quran e. Însanekî ji diyanetê hez dikir, ji doxrilxiyê hez dikir, ji rastiyê hez dikir, li ser hesabê xwe bî, bê qiçkê di gundiyê xwe û qiçkê xwe ve xoce li ser hesabê xwe digirt bi xwende didan yanî. Ji xwendinê pir hez dikin bavê min, Hacı Welo elhamdulillah heta bi roya ro Xwedê we giya wêrê û Xwedê şerefo her însanekî guhdar bike. Ket niha gor xwedinim ketek mezin dida gor însanekî ummî bî ummî nexwendibû yanî. Alimek li kibû li cem bû. Tê bîrê min ji Pirayê, ji Reşîd Xoce, ji Şêx Seîd Cezîrê ez kanim bêm kijan însana dîndar bû li cem wî bû. Em madeyî nedikirin, Quran dixwendin, paşê deng dikirin. Ji diyanetê pir hez dikir, ji însanetê pir hez dikir, ji mîvana pir hez dikir. Em di bin edebê wî de me jiyan kir. Ji xoca derbas bê, herfi de ebcedî û Quranê der me neqirkê Quran di dijî xwendin. Me derbas kir, em derbas mektebê kirin, mektebê şera. Mektebê şera gelê guhdara mektebê şera wê tê bîrê min wê çaxê mamoste di Misrê li cem me bû. Mamoste di Misrê li cem me bû min xwende didan. Vana yanê wek xewna tê bîrê me. Stazek ber digotin Staz Mursî. Li mektebê şer re em ji Umera de wek sê kîlometre ne em bi meşê sar serma diçûn em dişan mektebê me dixwend. Ji sepîz di dê û sisiyê derbas bê em hewla min Ezazê. Ezazê cîranê me ne, birayê me ne. Diçû li wir hewş kirê dikir. Suzumona yanê. Çor ême bê bi qatira bi kera êzing bar dikirin dianîn ji me re sobe bê dixist. Qijikê min li Ezazê dixwînin. Xwendinê min lê xwendî Medrest Ibn Zîdûn, ser rêkê Qestelcindû û Mefreqê Derê Sicîya min lê xwend. Birayê min ji min meztir heta ez tazî di wan têm bîrê min a Mehmûd Gelo bû, ustazê min Ferîd Gelo bû. Em yanê em di Ezazê de heş me li cem kirê kir, li cem û ki zehmet cem Hec Husên rehmetî Rehman Miriyê guhdara giya bê. Me bi vê heyatî yanê kedek dida mesrefek dikir bi ezyat, bi berf û bi herre û bi baran, êzing digan min me digot bila zarokê me bixwînin. Ji wê derbas bê min sefî şeşê xwenda tê da min. Sefî şeşê behsagên di wê çaxê ên nehê û şeşê ve wek hev dihatin behsê xwe tê de şikiya. Birakê min tê de şikiya ku naskê bixwînim. Elman ji min meztir. Osman birakê me Ebû Egîd Osmanî Hedad ji me çûktir bû. Elman di wir de got mîvanê me pir in. Sê cot me hene li gundî û me re. Di du azad bin yek birayê we yê mezin e. Birayê me yê mezin di du ne ji diyê min in. Hezar rehme li miriyê temeşvan û guhdara wê heta bi royê ro zarok zarokê di wana em wê tefrîqê nakine. Em ji me re êzing bar dikirin danîn hezar maneyê birakê di me li ber soba. Îmam. Heyatê xwe ma wê hingê derbas kir. Qijikê xwe kanim bêm ji mektebê, ji xwendinê bi der kirin, manê mîvanet xwe, mîvanet xwe pir bûn. Mîvanet xwe pir bûn ji axa, ji bega, ji efendiya, ji fuqara, ji feqîra, ji gêzimançiya, ji parsekciya. Ez gihiştime yanê. Bes di tarîx heyatê xwe de min nedî li însanekî nefsgirt ya li hafê wê rûnişt. Li hafê wê însanî gêzgançî ye. Em niha çavekê çûçik dimirin bes wê însanî mezin dimirin. Mîvanê min in, muqedes in, mîvan mîvanê Xwedê ne, li jorî xwe dîtine. Kî dibe bil bibe, civînok dibe, qurbat dibe, cin wana dibe eke li jorî xwe birûnişke bido. Hev jiyana me derbas kir. Di wê de xêre biborin, mîvanan xwe dihatin. Gelê hêja. Tembûrvan bi xwe tembûrek xwe hebû. Tembûrek bi tirkî dibên balık sırtı yanê piştê mêse. Bi hecmî xwe gî aha qasa bû. Rib nîvî vê tembûrina dernediket balık zanê wek piştê mêse. Û ji para jî hefir ya zikirîbûn Ereb Kilis hediya jê rişandibû. Berî vê dagerteriyê hatî serî Îrfî Nûme di wir de ma. Ji me re bû meraqek, min got hebo ez ê xudanî vê tembûra çêkirî ez ê le bibînim. Min dî bes ji berî ez bibînim ez jiyanê xwe ji we re xeber dim. Ema dem mekteb min berda, birayê min Osman berda. Birayê min ê di eyra tê pê girde ilmim heta bekalorya bir rindi cih taqdîm bi birayê min Osman Xwedê rehmê xwe lê bike ji min çûktir bû rehme li miriyê we giya bê temeşvan guhdara giya bê. Me heyatê xwe jiyanê xwe di Omera de Eva sê cot in, du azad bin, birayê min î mezin in. Heva cot e, heva rez e, heva pez e, heva mûj in, heva hicîr in, heva boxçe ne. Me jiyanê xwe wê hingê derbas kir. Li bavê min mîvan dihatin. Mîvan dihatin wek kê wek Hesinazê li rehmê xwe lê bike, wek Reşdê Mobetî. Li dawiyê lawek wî Ebû Hecî Qîzberî. Ji mabete ew jî ji mabete qîzê wî birê dikanên xwe qumeş diayêkîne bûn. Li bavê me dibîn mîvan ne bi rokê ne bi saetikê ne bi duduya bi hefta. Engûr dî dinan lê dixistin. Engûr wextê lê dixistin ekonim bên ez hinek bi nav bikim paş em wan ser tengûrê. Mistefî bû dihebû. Evdê şehrê pir da cem bavê min bes ma'l-esef min şexsî wî min nedî da cem ez biz ez çûk bim yanê natê bîrê min a tu bêjî natê bîrê min bes reştê mabetê rind tê bîrê min Hesina zî heta berî jiyanê xwe ji dest bidê ev ê rûdinişt ez hatim Heleb xwe sîvê rûdinişt dengbêj. Em karin bên ji van kevin ji me re xeber bidin. Xelê bûd, Mistefî bûd. Xelê bûd em negihîştinê heweldana dîrokek ji dîrokê Kurda bû. Hawarekî ji hawarê meriya bû. Hew evdê şerê. Henanê Qubarî Henanê Qubarî dengê xwe bû pir xweş bû. Yanî min got li welat dina ji xwe re taban vê însana bavê min ji xwe re heta venedixwar. Ji xwe re venedixwar. Bes paketê xwe time bûn ji mîvana re. Hîçkî venedixwar. Ji her însanekî re hîçkî dine li dina malê xwe. Ema digot mîvanek ezîz min were. Bila beldozerê bi xwe re wîne ber malê min de bihedimîne ez mena nakim yanê zêde wek qasa hurmetî mîvana dikir yan. Yanê mîvan li cem wî berde berde muqedes bû. Em çikî bi sibikî derbas kin. Min got tengûrê dina ew min re çêbû yanê sewda min re bê tengûrê çêbû. Her rûniştana çiqa mîvanê xwe yê ezîz, begler, oxler, efendî, cîran, qurbet, em dibên qurbet, cînkalender vê tişta tefrîqe nedikir mabênê. Eke illa li jorî xwe bi rûniştike bida. Nameşê li jorî însanekî ji vana rûnişta. Bi dêka mir digo. Navê dêkê min Rehmetî Rehman Mirî we be Fîdanê Mehmedî Misir jî çawa. Digo Fîdan tiştike bê tesele bin. Danîn bi mucerred digo Fîdan tiştike em bê tesele bin ji bastixê tire, ji senciqê tire, ji gûza baxçe hebûn pir bûn, gûzdar pir bûn, rez, bax pir bûn. Ji mûja, ji hecîra, ji kewzane diçê qehwê xwe sibe de jê kewzana vedixwar, kewzanê hişk. Tawra dîtina ser bi ser gîr bê dûna. Em gunayê derbas bin ne eno Xwedê neke ev pesinê bavê xwe bidim na eva min bi çavê xwe dîye ez hazir bûme. Tengûre êvatane mîvanê silav dest xwe dikir tengûrê xwe yê çûçik balix sirtê vê re dibin piştê vê si êk hediya jê re dî erev kilis hefir ji pala ser ya zir bû eynî tune bû wextê ev dinê neketim bavê min du jin birin. Wextê jê re diya dî ev dinê neketime, paşê min dî. Ê lê xista soleqek di dij mîvanî xwe re paşê bi dest mîvanî xwe da. Usulê tengirvano gerek xana be însanekî li te bû mîvan. Ê ev dest vana da. Digo ku em ji te re çi lêxin, digo min çi lê dixin lêxin. Ê digo ku em serbest lêxin setiyê mana li me bibîne. Nedida kulama bes giştî xelê bût. Vê dîrokê fenî î kurda esaletê yekî di kuda şaş bikira bi tembûrê bi kulama yanê digo ne dûxirîye di vir da ne dûxirîye ne dido kulama mes kulam wî zanî û meqam jî wena bî. Hîwa min min ket ji bavê min vê meraqa der tere dikela min merdim ez çê dikir Min têrek xwe bi du dark ana darkekê xistibî wê serî wê serî ez zer merxê xwe diniştim. Min bi tim bi dema ding û ding ding wê me qamnat serî min dane. Ez dikişim ser darê merxê min wê hingê. Fatoyê Cumua bû li cem me, meriyê me ye, wî niha zêde em bûne meriye. Van dike digo ha tembûrvanî ha hale demsejge çake de dikele, sinceq çêdibe, kesme çêdibin, teşta panza 20 teşt şerbet dimes çêdibe. Ez jî ki tu koriye niko bikim. Heva wî şerbetê xwe digo ha tembûrvanî ha. To lê belê rehmetê bibe ku ille tu bû tembûrvanî ha. Her tişta me ji bavê xwe re kir. Em bên ji mîvanê di wê muxtesar. Hesina cik derece wilo. Reştî mabetî ê didî. Ekonomim Henane Gubarî, Henane Gubarî, em vana negihiştine bes Hesina zî Reşîtê mabetî ez vê re rûniştime zarok im. Hene Gubarî, Elî Egelçî. Adîkê rehmetî Xuda rehmê xalê bike ever rûniştim pir ji me behesiya heta sualê ji min kirî li mala Cemîl Horo rehmetî got xwar dima bê hecî silam mir digotin evo hecî ser navê wî kalî Ba'dê ez zewicim Şêro got Xwedê wek ya bêlê mir gotin evo Şêro. Got, Bavê Hecî xort di meqamna lê dixe ez cem xwe xerîb dimînim. Em mala Cemîl Horo ne li Cindirêsê şarayê Dewşeş û da Kalcûr hebû. Min got, got te ji kê lînane? Min got xalo min ji bavê xwe lîne. Got ser serî bû. Heta bi cê xwe jî ana kirin ku dihevî cê û serê xwe min çarmiş desta kir, min xwe dest desta kir, neşta desta ma şûn. Adik bi xwe necar dişxurî. Ez rast dihatime şexsiyen necar dişxurî yanî. Di heyatikê de heyatikî sêpîlixiyê de tinebûnê de. Cemîlo re bi xwe necar bi. Necarî mobîlya necarî te dixwaze. Di heyatekî de Eyşiya jiyan kir di sêpîliyê de çû. Hesen Nazî hewna aşiq in aşiqê cayê kurmênc in û bi Evdê şairê birêk va wana yanê karî şê meselen hur û ava kî mal menzenekî diwesand bê vana. Kam rûnin ji me re kurama bin. Yekî ya teneka bi zêd pê de ya xerlixik di berî kêre ya anakê. Penanî me ez wekî aqilî min de rê ser ti kesî wê çaxê ne bi erebe ne bi makîne ne bi rapayê ne der jiyanê xwe derbas nekir. Ez teessuf dibînim di vê de. Em wê çaxê nikarin homa bikin. Zanebûn jî kêm bû. Me ser û demê hero da ez pir zor spas dikim û hurmet dikim û moralê didim vê tiştî wê li vê tiştî dipirsin qedr qîmetê her însanekî gi penan e gi çi ye pê dinê ez pir hurmet dikim. Dilberê dilberê çêva çavê dê ko tev derê ka dizana kemberê kesk û sor û sipî xwe ger ber girê de wa zerê hevay min û Cemîl û ro rehmetî Rehman Mirî wa temeşvan hêca bîya. Di bavê xwe de me dî heta em berî hen eskerî. Heyatê min beriya min eskerî eskerî rejîmê dane saliyê de. Ez xwestim ez çûm eskeriyê. Eskeriya xwe me di Herba Tişrînê de kir li Latqê ê Behriyê. Me qedan sê sal pênc meh pênc rû me kirin ez hatim mal. Badê xizmetê xwe me di rejîmê de xelas kir em vegerîn hatin. Yanê çikî bi cê min li têla dilibin ez berê cem bavê xwe me lê dixist. Bi cê min nedilivîn min didogirî. Nedîşte tembûrê bi dest xwe kim. Bi cê min ev dilivîn ew nedilivîn min didogirî ev tenê rûdiniştim. Çûn me xizmetê eskeriyê kir di rejîmê de 73 de. Em vegerîn hatin, vegerîn hatin ser malê xwe birakit xwe re. Rênc berniriyê. Ev cût e, ev rez e, ev pez e, ev min elmam. Lê sewdak mezin ji têlê ketî serî min û dernetê. Em bi kinayî bibên di salet heftê wirna de ez li gund bûm edo diketim Heleb çend radimam Cemîl Hûrwe di du van sileh re em bên wek Hesnazî, wek Ebdê Şarê, wek Elî Egêl, wek Reştê Mobetî, wek Odîkê heva Qurê di dîwan re Altic û Cemîl Hûr û Mehmedê Elkurê hezar rehme lê bin. Hewa nûxê didiyê me hew jî derbas kirin bi hev re, bi ken, bi biratî û bi der û pir rûniştina me elesef not saclandin wekî niha birakê di me xizmet dikin dêlin diyarî bimînê ji miletî me re, ji zarokê di me re, ji kûçik û bira di me re û wê çaxê wê îmkaniyata niha belkî tune bîn, wê ehemiya tune bîn. Di sala 75 wirna de Cemîl Horo rehmetî Mehmed Mirî Webê, Eltic û Mehmedê Elkurê heva nûxê du êdir qert rane. Dibe ku hinek a ji bîr bikim qusîrê biborin Elî Egêl çi ye wana mesela navna di silef qert in. Nûxî dudiyê Cemîl Horo û Eltic û navdayî bûn bi penanet mey. Xidra ji Qamişlê em kanin wek bên Baqî Xidir. Mişo di tengê re çelaq rabû Mişo rehmet cî me nedî. Baqî Xidir, Mihemed Dîmong, Asfî Kemancê, Mihemed Şêxo, Seîd Yûsêf hevna li hiflet dara rehme didî. Me hev di re em rû diniştin. Ew bilehra li Heleb şevbêrkek çêdibû em lê hazir dibûn. An ez wê çaxê yanê tiştekî tenzîmî tune bûye konê bibin. Di vê fetrê de Tescîlat Şerq El Ewsat li Mihetet Bexdad Omer Fewzî em ji Badîna ji cayê Kurmênc. Hezar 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 rehme lê be. Miriyê we bêjî û her yekî guhdar dike bêjî. Hez nake pir ji min hez dikir. Em çi wext boş bibana em ê biçûna bi kab, mesxere, Omer Fewzî, bi xizmet, bi zirar. Yanê zirar ji kîs xwe dikir. Dixwest penanet xwe li cem wî yanê tescîlekê, tescîl jî berê şirît kasêti di misecla bû. Yanê cihazî herî rindek hunim war bê miseclê şetah bû. Ê Philips yabanî cihazî herî rind hew bû yanê pê tescîl dikirin. Em li cem dicivîn kam mesxere ez Ebû Mesûd rehmetî, Nazo, Ednan Dilbirîn ji Dêrswanê. Hemadê Mela ji pîşerqî bû nal Fransa xweş û xwedê Amrîkê xweş pê dê. Yanê em gî Tescîlat Şerq El Awsat em kom dibûn. Bavê Ferhêd vayî navê tiştî ji me dixwaze ew vê tiştî jiyan bike û ruh pê de wînê û li cem kesed me hin dane vê zaroked me vê tiştî ji me dixwaze Ferhad layê. Omer Fewzî ye ji Behdîna li Almanya ne. Rexmê çûye bi Almanya ketî kêf û zewqê û dera bi tişta ji bîr nekirî wek bavê xwe di xizmetî miletî Kurd de dixwaze hev tişta dîrok bimîne ji zarok zarokê me re yan. Vê tişta şexsîyen ji me xwestî yanê. Ê min jî ê wek tê bîrê min me heyatî xwe bi ken û mesxere bi hev jiyan kir bi hev di re. Wê çaxê di wê demê de tescîla Omer Fewzî hebûn ji Mihetet Bexdad neqilî çû Eşrefiyê, li Eşrefiyê dîsa di xizmetî miletî Kurd de bû bi hunerî yanî bi hunerî. Wellahî ez karim bibêm em ke hêwat el fen em xwar nabê me fenanê ke hêwat el fen em diçûn wellahî cî kinca vekiribû hediya didabî hediya yek jê da min ez înkar nakim hediya digo babê Şêro babê Hecî wê çaxê Şêro tune bî lab yanê vê hediya bernedidan jî diganê xwe Fehero Ferhat kurê wê însanî ji Behdîna Omer Fewzî vê tiştî ji apî xwe û ji birakit xwe dixwaze ino dîrokî bimîne di nav miletî me yê Kurd de. Em jî heta ji dest me tê der em teqsîre nakin. Wellahî em bibasin se roj ev besê me nakin. Dibe ku tişt netê min ku sîrê çemekin em di goçberiyê de ne yan em bi riba qilîman in. Ev aşkera berdeng. Em di goçberiyê de bi riba qilîman in. Di wê jiyana heta bi 80 derbas bû bi ken mesxere û bi şayî û bi serbilindî bi rastî ne bes Kurd tenê Sûriyeyê tev de gelê Sûriyeyê tev de di xêr û xweşiyê de bû. Ji 80 û şîn de dest pê kir me got em xweçikê xwe daxin mekteba dibistana dera bixwînin derbixin. Gol heram yarda. Bi kinayê ez va dibim ê guhdarê min dike ê tefsîr bike. Kura min de ez çikê lêxim bi deng ez nebêm nîvistanin me hene. Katibe di me hene û î her tiştikî li cem veşirtî rica dikim jê der bila derxê dîrokê kurdaye bila hinda nebe. Heva rica û minet dikim û ez hurmet dikim. Her însanekî fenanî me jê dikevin dibe, jê di ecer dibe û heta di dû min re hurmetê min ji wan re heye, geş dibe, xurt dibe. Vê fenî, vê tirasî jî bîr meke. Xêr e, her çêrokek li ser Vê hunerî hatî dandin, xêr e nabên, mîsaleke ji war wînim, em bên Delal, Delal kî ye Delal? Dewrîşê Evdî, melhemê Dewrîşê Evdî ê yekî bi tenê destpêkê kurama dest pê dike, Dewrîşê Evdî çi kirî? Katibin me, nivîsdanin me, xwendevanin me hene vê dîrokê. Tam nas dikin ji min çêtir ê bidin xuyakirin. Delal û Dewrîşê Evdî Cerokê di du em bên Adîlê Emer Begê. Hinek dibên Şerîf Begê hinek dibên Adîl Adîlê Emer Begê. Evno mercê nê ev dinin. Yek qîzê Begleroye û Şerîf Beg miçkê Begleroye. Evno dî kurd in. Di dîwan re Siyad Ehmedê Zilîfê. Her kilamekê ge ez kê pê dimê yanê çerokê wan bêlî ye. Ka em ji we pirs kin eceb vê çeroka ji Sînê hatî, lê ji Almanya hatî, lê ji Rûsa hatî, lê ji Amerîka hatî, lê ji Tirkiyê hatî. Lê çerokê bingehê vê kilamê li ser axê Kurdistanê neke. Li ser axê Kurdistanê ji çar parçe, Îran, Iraq, Sûriya, Tirk hev dîroke dihatine sejilandin gil ser vê axê ne. Gerek hûn vê ji berî gî ji bîr nekin yanê. Bila yek mir bibe kulamek kurdî melhemak dîrokek. Ji erdê Efxanistanê hatî. Ya ji Pakistanê hatî ya ji derek de hatî. Na. Axê Kurdistanê ciwan hatî. Ez naxwazim ev pir bi dirêjî bidim. Ji wê jiyanê derbas bî ji 86 de dinya herimî. Me qijikê xwe ji Heleb revandin me bi xwendin em çûn gund ji gund dagirkeriyê Tirkiyê çêbû li ser me. Elmen miletî Kurd na wîn wer Fetah Begê mîrê Rûmê. Fetah Beg mîrê Rûmê çi ye? Fetah Begê wextê dewletê Alî Osman dikevê tengiyê, dikevê muhaserê îmdadê xwe dike Kurdan. Mursid Beg kelayê bi tenê. Xudanê kela tûnê. Dewletê Alî Osman îmdadê xwe dike Mursid Begê. Beg, axa, efendi Kurd in. Ema Şêx Ereb. Birokê me ne bes bi beg û axa û ew dibe kurd. Mirza Beg wextê bi emrê 75 salî van çar ewlada dike dibe telê dêle tirê pê ji min re biştînin min û Cemîl Hûro me tescîl kirî em dixwazin zûwê çêtir em açix bikin eva bikin ay em dirêje xeber din saet nîvekê min û Cemîl Hûro tescîl kir Nîv saetê jî vê dem wîr daye yanî heta bi sere bû bi zorê. Derê îmdadê, îmdadê Kur Misxob kî ye gî nas dikin Kur Misxob çi ye Rûs e. Ji bin wê zor û zilmetê der re heta vedigere zor û zilmetê li namûsê wî dibe. Li hundir malê wî de çar ewladê xwe der tineyî dibin. Heta tê girtin mîrê Rûmê û gewrê tê û bi sere dibe mehkeme qurmiş dibin heba saet nîvekê zêde di ber xwe dide. Di heyatî me kurda de tev de em me xizmetî însanetiyê kirî. Em dibê ne fedli jî ne fedli. Quran dibê, Quranê Xwedê pîroz dibê me wîn xuliq kirin. Qebail we şuûb lî tetearefû manî wîn ev di nas kin cab di hez kin ne manî wîn ev di bikujin. Di tarîx hatî me kurda de me egon xwe dinim wellahî zulmet li kesî kiribûn û me ra çîkî xwe ji kurda bi dûr xistin. Tim em li xizmetî xêrî xwe dane û tim û tim me ji ber em navên xelkê xerîb in bira ki dimene me got Xwedê gotî me hûn xuliq kirin ser vê erdî manî hûn hev di nas kin bira li xêb hev di ra bikin ne şerê hev di bikin hewa gem îslam in em ê vê şorê tabîr bikin. Dîsa Silav û rêz ji her însanekê guhdar û temaşvan hêcaran. Ji çar parçe Kurdistanê re birakê di me re ev ê dengkirinê dikim. Di vê çar parçana de ji birayê me Kurd, Ereb, Ermen, Eşûrî, Suryan, vana giya silav û rêz ez giya hurmet dikim û bi taybet bi taybet ji mintiqê Efrînê re, gelê Efrînê re silav û hurmet ji we re. Bye.